Navên Behiya Hisên e, Tulayê jî keçika min bû û Mistefa şeşa xelas kir û tevlî hevala bû. Eh. Tulayê hij hevalê xwe dikir, hevalê kêfa wa jêr dihat. Zarok bû, kêfa wa ji hev dihat, hevalê dihatin cem qedrê wan digirt û û diçû me. Mistefa siya heya giyayê şeşa li cem min bû, min xwedî kir. Û keçikê min tune bûn, ew keçika min bû, tenê bû. Keçika min wehîd bû, tenê bû, li ba min bû. Û got me şand medresê heya sefa şeşa, sefa şeşa xelas kir û tevlî hevala bû. Erê. Û tulayê qenc bû, feqîr bû rebenê. Carê misada min dikir, li gor qeweta xwe hevalê hicê dikirinê, ew hije hevalê xwe dikir. Û wilo û berî roja gava ku çû, ji xwe re kêrîkê li misecelê xist, ew birê xwe re qisî. Tiştê birê wê na betilî, destê wê berda, ew kêfa xwe tanî anî. Qey neyta xwe xera kiribû, bes me nizanî, min tê dernexist. Û û keçika min rabû ez jî daketim, keçika min jî bi dû min daket û serê xwe kir seyarê de bes min nizanîbû çi neyta dilê wê yê. Erê, piştî çû ji nivre fikirî min zanîbû ev neyt kiribû dilê xwe de. Ew giya qenaetkê û giya hevala. Û ez çûm ez çûm pêr mektebê min got keçika min tu destê xwe deynî ser tiştê ji te re bikirim. Ez û wê bûn em heval bûn. Erê wele, bi min re bû û xidmeta mala min dikir gor qeweta xwe, sernerm bû, feqîr bû. Kes wek wê henûn tune bû. Xwedê kî bidî ta me sevarê dihatin cem me, rast e diçû muqabela wa dikir gor gor zanebûna xwe wesa xwe bev tanî. Erê wele. Kesî ji min re nego, yanî vayî wilo çûyê Wê jî rokê qal nedikir, min tê dernexist ebeden bes ilim gava min digot zê du qemîsa ji te re bikirim, sê qemîsa digot na yekê tenê. Min dikeve şopê ew jî wek hevalê xwe bes min nizanîbû, min tê dernexist. Ino çima ino ez jî tenê bûm mesen eh min ez jî birîndar im. Ev bû. Û ji me re nedigot rokê û gava çû êvara ku çû ku zanîbû herê ew Kêfa xwe kir û meselen û bi heyata xwe şa bû û çû. Û çû medresê ew bû. Ma çentê xwe danî çû medresê û ji medresê çû. Ma ez ê çi bêjim yanî wilo bû. Ew hevalê wê hicê dikirin yanî ew hic hevalê xwe dikir medreseka xwe miqate bû şatir bû ji ewaila bû gelkî şatir bû tûlayê ders da birê xwe. Birê xwe carê diqeyirî digot zû pê gelkî çima tu lo gelkî hefz nake li medresa xwe miqate bû. Erê. Û hevalê wê jî dihatin dû bav re diçûn. Ma şan dewrê. Dewra a ji derve jî til em jêr vekiribû a ji wira me jî Xwedê bidê wê jî dida wê jî dewre didayê dê hema min digot bera şatir bi. Digot bera keçika min şatir bi. Erê wela. Û ew wa wilo sibhanallah wilo ji xwe re eciba wilo çû. Bo şehadeta wê jî Xwedê pê re bê, ew ji wek hevalê xwe û ew giya qenaet kê û wilo çû serê me hilda û saeta wê xweş wilo ji xwe re eciban. Ew wilo çû heseb qenaeta însên ku bigê merhelakê ew wilo ji xwe re eciban. Ew wilo çû û rehma Xwedê lê bû li şuheda tev da bê û li keçika min jî bê. Xwedê Teala bi rehma xwe şa bike Rebbî.